Belê Sûriye ji proseyek veguhêz ve derbas dibe. Di vê proseya veguhêz de bêguman peywendiyên Sûriye li gel Tirkiye peywendiyên berfereh bûne. Karvedanên van peywendiyan di asta herêmî de jî çine şirovekarê siyasî Ehmed Elî li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Te bi xêratî kekê Ehmed. Serçava. Kekê Ehmed gelek car e bi te re me hev peyvin kirine bawer dikim yekem car li stûdyoyê em. Belê ev stûdyo hêja xweş min ez ketim gelek stûdyoya li Ewropa lê ê wilo xweş min nedît. Tu bi xêr hatî stûdyoya me naxwe. Kekê Ehmed yanî di vê proseya veguhêz de bi taybetî piştî hatina yanî têkçûna Esed hatina vê desthilata veguhêz Rola peywendiyên Tirkiye û Sûriye di vê proseyê de tu çawa dibî? Silav û rêz ji hemû temaşevanan re û ji te re Kak Cemal û spasiya we dikin ser vê derfetê ku em îro vê firsetê bi kar bînin karin nerînên xwe nîşan bidin ser van têkiliyê Tirkiye û desthilata em bêjin nû ya Sûrî piştî rûxandina rejîma Esed. Bi rastî ew bi xwe gelekî xurt in. Yanî Tirkiye dibîne firsetek gelek mezin ku bandora xwe bi timamî ser Sûriye tevayî bikin. Lê nerînê wê ku taybet in xisûsen ser Pirsa Kurd, Başûrî Sûrî, Rojavayî Sûrî, Berav, ew yanî hêzên heremî wek Îsraîl û heta Amerîka jî qebûl nake ew nerînê xwe yî berjewendiyê xwe yî siyasî li hundirê Sûrî berdewam bike. Ev yek di nav Sûriyê de çawa ye Kekê Ehmed? Yanî ev hejmûna Tirkiye, ev giraniya Tirkiye ku li ser Şamê heye niha ji alî miletê Sûriyê ve, pêkhateyên Sûriyê ve mesela Kurd in, Durzî ne, Elewî ne, Xiristiyan in, ez ji te re bêjim li ba wan jî cihê qebûlkirinê ye? Bi rastî destpêka hatina şera di desthilatê de xelk kêfşa Gelek kêfa wan hat. Got em ji diktatorekî xilas bûn, rejîmek totalîtar muraqebeyê ser heta heyata şexsî hebû, ew derbas bû. Lê piştî wê me dît ku ev hikûmet, ev hêz, Heyet Tehrîr Şam navê xwe guhert jî lê ew bi wê îdeolojiyê mayê, ew jî selefîn in, cîhadîn in, Bi dev dibêjin me xwe guhert lê di waqe de di meydanê de tu dibîne ku destûrek nuh veguhestin. Ew destûr yek reng e, yek netew û ne tenê netew erebî, yek taîfe, sunne li gor wan mesleheyê wanî cîhadî danînin. Ji xeyrî wê hikûmetek veguhestî nîşan dan û destûr da xwe ku pênc sala jî ev berdewam be. Welatên erebî jî çawa dimeyzên yanê ew na dixwazin wext bidin, dem bidin vê desthilatê ka binêrin dê wê çawa çêbibe û Sûriye bêguman ji rewşekî şerekî navxweyî 13 sala nû derket. Kerem ke keke. Belê, welatê erebî ê Kendafê, Siûdiya Erebî, Îmarat piştgirtin ji vê rejîmê ji bo ku firsetê wek te kerem kir bidin û navberiyê jî navbeniya wan û Amerîka dikin ku wêna qebûl bike bes Amerîka bi vî şeklê ku min ew wesif kir qebûl nakin. Û yanî pêkhatiyê ku henin Cefilîn, ser serê wan Kurd, Dirûz, em bêjin wedî ji xwe li ber avê bê çikirin ji Elewiya. Hemû piştguh kirinin û yek reng, yek siyaset dimeşîne ya ku qebûl nabe ji miletê Kurd. Lê yanî Kurd bi hêz in, karin gotina xwe bêjin, ketin Em bêjin giftûgo bi wan re ned bi ned yek yanî çav bi çav wilo bi ser berzî rûnişin îtîfaqek danîn. Ew îtîfaqî rê li ber şerê em bêjin Bendava Tişrîn û. Û Cisrê an jî pira Qerekewzat û li herêma Minbicê rawistan. Ew diyalog yan jî em bêjin guftûgo navbeniya van hêzê me yî ku îdare dikin. Her min dixwest ez werime wê derê yan niha mesela di proseyek wisa de di proseyek wisa de niha ku Sûriye jê derbas dibe proseyek gelek hestiyar kek heye. Giringiya yekrêziya Kurd çi ye û ku Kurd bikaribin gavekê ber bi hevdû ve biçin di vê proseyê de yek rêz bin yek deng bin li Şamê, li Qamişlo, li ser asta cografya Sûriyê kerem kin. Helbet ev qeder e, qedera Kurdayê gelek sal li bernamecê Kurdistan 24 her min tekez dikir ser Nû ev rê riya yanî îcbarî yanî em ji qirka şûşe derkevin em bayê paqij wek kurd em bên bikin ew e ku û em bihêz bibin wextê ku yekrêziya kurd yek gotara wan yek daxwazî li hember him terefê muqabil li Şamê û ne tenê li Şamê li ê ku di hundirê Qesede de ew jî ereb henin Ew jî kê hurmetê û teqdîrê bidin yekrêziya Kurda ji bo ku bi hêz hebin. Wek ez dizanim meselen navê wê Rojavayî û sekinê û aliyê din bê bê Rojavayî Kurdistan berdewam bike. Ev hêza Kurd gelek xurt dike û hemû Kurd bi kêf û eşq yanî bendî vê xeberê nin û wek ez dizanim yanî ez li Rojava bûm Wek ez zanim me her du aliyên kurdî ê sereke me dîtin, her du jî tekez kirin ku me mesele yanî xelas kiriye, em gihan îtîfaqiyê û bêguman Çima naragihîn? Ragihandina wê her du alî jî dibê ser roja mayî. Belê. Yanî tefsîratê mî şexsî jêr henin lê ne pêwîst e ez bêjim. Belê. Tu zanî kekê Ehmed yanî momentên dîrokî her car nayne pêşiya miletan. Ev momente gelek dîrokî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji ber wê yekê min got yanî gava ku hesta neteweyî gelekî bilind e û tu bersiva wê hesta neteweyî didê tu bihêztir dibê. Helbet. Belê. Bes Yanî dîtina te ew e ku pêwendiyên di navbeyna aliyên kurdî de erênî ne, pozîtîf in. Helwesta wan jî gelek nêzîkî hevûdû ye li ser çareseriya pirsên û pirsgirekên Rojavayê Kurdistanê. Helbet ez berî roja duşemê Belê. Ez mêvanê Mezlûm Ebdî bûm. Belê. Yanî berî du sê roj. Belê. Ewî tekez kir ku me serê 100% em e îtîfaq kiriye, em bendî rojan in, tiştin biçûk gelek biçûk manin ku em îlan bikin û em beyan bikin miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistan li bendî wê îlanê ye. Ji ber ku ehmiyeta wê zanin. Kurdistana Rojava Qet me bawer nedikir ku wilqasî ehmiyeta wê ne tenê di Kurdistanê di cîhanê de be. Îca wisa modelek heye ku pêkve jiyan wek li Başûrî Kurdistan her wiha li Rojavayê Kurdistan modelekî nû ye di Rojhilata Navîn û gelek pêwîst e. Ji ber wê yekê hêzên navnetewî, hevkariya navnetewî Gelek roj din ku vê tecribê li Sûrî hemî yanî temîm bikin. Ev mesela tundrewiyê û ne istiqrarê û şer xelk jê aciz bûn, teebîn. Xelk dixwazin aramî çêbibe. Ji bo avayey dest pê bikin. Herema me hazir e ku avayîk gelek baş wek vê nehda ku ez îro li Hewlêrê dibînim Bi rastî li pêşiya Ewropayê jî gelekî şarekî hêja û delal e li Hewlêr. Ne dûr e deh sala di Qamişlo û Efrîn û her wiha Dêrik û Tirbe Spî jî têkevin vê rewşê de. Tenê aramî çêbibin eveniya herema me û merkez ser esasê mafên pêkhatiyên hemû hevwelatiyê Sûrî. Çi Kurd bin, çi Dirûz bin, çi ew. Hevdu qebûl bikin. Ji ber ku eksê wê ew yanî xerabûn e, wêran e. 55 60 sal nîzamê merkezî yê sentralîzm Sûriya tecrîba wê tê de heye. Giyan helakê ew ev qa însan hatin kuştin wêrandin netîca vê siyaseta sentralîzmê û merkeziyetê. Ana dem hatiye ku hikmekî federal her kes cihê xwe tê dibîne û wacibê xwe û mafê xwe bi hev re mizdewic çi li cihê xwe çi li merkezê. Gelek spas Kekê Ehmed Elî şirovekarê siyasî tu mêvanê me bûy carekî din bi xêr hatî. Ser çavê min tu her bijî.